Mehmet Eşin, doğru haber. Her Yahudi ne Siyoniste, her Siyonistçi ne Yahudiye. Teklifa ku ji teref Hüdaparê ve pêşkêşî meclîsê hat kirin ne tenê jaliyê ümmetê ve jaliyê insaniyetê û heta jaliyê Yahudiyan ve dibe sebeba texdîrkirinê. Wek hûn jî dizanin li Tirkiyeyê nüfusek muhîma Yahudiyan heye. Karsaz û lêkolînerê civakî Doğan Qasadoğlu yek ji Yahudiyên muhîm e ku hem welatiyê Tirkiyeyê ye. Qasadoğlu ji ber vê teklîfê hat Serokatiya Stenbolê ya partiya me ziyaret kir, piştgirî û spasiya xwe ji bo vê teklîfê nîşan da. Nerazîbûnên ku ji aliyê hin partî û koman ve tê nîşandan, hewlê didin û dibêjin ev teklîf antîsemîtî yanî dijminantiya bi Yahudiyan re ye wê welatiyên Tirkiyeyê li dijî hev derxînin û bi hevdû bixînin. Her çi qas di teklîfê de peyva Yahudî Musevî nehatibe gotin jî vê koma kêm xwendin tiştên ku dizanin û talîmatên ku ji hin navendan digirin dubare dikin. Qasadoğlu'yê ku welatiyê Tirkiyeyê ye û Yahudiye ji bo vê teklîfê spasî û malavayiyê xwe pêşkêşî Hüdaparê kir. Destek û piştgiriya xwe da teklîfê. Ev yek jî nîşan dide ku ev teklîf ne dijberiya antîsemîtî yanî ne dijminantiya bi Yahudiyan re ye. Qasadoğlu sebeba destekdayina vê teklîfê wiha îfade kir. Em hem welatiyên Tirkiyeyê ne. Dewleta me çi qerarê bide em pêk dînin û tedbîq dikin. Serokkomarê me Erdogan bi awayekî eşkere destekê xwe ji Hemasê re nîşan da. Hikûmeta me çi bêje em qebûl dikin û pêk dînin. Erteşa Tirkiyeyê biçe Bosnayê, Qudsê, Qibrîsê em ê jî pêre biçin. Ev qanûn wê ji bo aşîtiya navxweyî û hinduriya Tirkiyeyê bibe alîkar û tevkariya sulhê. Hewl didin ku îdraqkirinê pêk bînin. Dibêje qey hemû Yahudî piştgiriya rejîma Siyonîst dikin, diçin wir û di ertêşê de cih digirin û pîrek û zarokan dikujin. Ev hêşmendiya menfî me nerahet dike. Ger qanûn bê qebûl kirin, wê spî û reş derkeve holê û her tişt zelal be. Ger kesên wiha hebin wê derkeve holê û em cihû rehet bikin. Li ser vêyekê dibe ku hin kes rê li ber teblîhevî û pevçûnên nexwestî li Tirkiyeyê amade bikin. Me derbarê teklîfê de agahî û malûmat da Qasadoğlu û nusxeyek jî dawî. Di prensîbê de tu pirsgirêka me bi Yahudiyan re û hemû kesên nemûslûman re tune ye. Di İslamê de diyar û eşkerê ye ku wê bi kesên nemûslûmanan re çawa muamele bê kirin. 1400 salin em bi kesên nemûslûmanan re mil bi mil di nava hevdû de dijîn. 500 sal berê Yahudiyên ku ji Engezîsyonên İspanya û Portekîzê reviyan xwe sipartibûn Osmaniyan. Aşîtî û aramî li axên Qudüs û Filîstînê ya ku dibin hukmraniya Müslümanan de bû bi 100 salan dewam kir. Ewlehiya can, mal û dînê Xristiyan, Yahudî û kêm qewmên dînîyên din hat temîn kirin û bi rehetî îbadetên dînê xwe kirin. Her çi qas camî, dêr û kinîştên yanî sinagogên ku li gelek herêmên Stenbol û Tirkiyeyê nêzî hev bin û cîranên hev bin jî tu pirsgirêk dernakeve. Pirsgirêka me bi Siyonîstên îşgalkere ye ku pîrek û zarokan qetil dikin û Filîstînê îşgal dikin. Pirsgirêka me bi yên ku destekê didin wan re ye. Ji hem welatiyên Tirkiyeyê yên Tirk, Kurd, Ereb, Müslüman, Xristiyan, Yahudî kî alîgirê zilm û qirkirina Siyonîstan be em dixwazin bên mehkeme kirin. Her çi qas Qasadoğlu'yê ku Yahudiye jî li hemberî qirkirin û zilma rejîma Siyonîst disekine. Wexta min Qasadoğlu guhdarî kir, ez li ser kesên ku li welatê me û li çar aliyê cîhanê xizmetê ji Siyonîzmê re dikin fikirîm. Serokê Emerîkayê Biden çi gotibû? Ji bo ku hûn bibin Siyonîst, ne hewceye ku hûn Yahudî bin. Bi heman rengî her wiha ji bo ku li dijî Siyonîzmê be, ne hewceye ku însan Filîstînî û Müslüman bin. Ne her Yahudî Siyonîst e, ne her Siyonîst Yahudiye.